Seyid Reşo ya, kurê Seyid Reşo Mîrza ya, piştî Mîrza du kurê wî ne, Hiseyn û Babekir a. Û Babekir ê me ya û hela Hiseyn ê me ya û Babekir ê wa ya. Û zirreta û maya em em ev in. Niha em zêde bûna. Seyid Reşo tirba wî li Dêrê ye Qubayî. Gelkî seyîdkî avzal bû, hingê hiciyê dikirin wa mala hecî wana yanî gelkî hatiye vê vêdî. Berî ku şêwir bikirê yanî şêwir bigihê de dihate wir. Seyîd Seyîd Reşo ziyareta Seyîd dibêjinê. Navê wilo ye. Li dêrê bû. Piştre niha çû şêwir vê jî ew der jî ji xwe re kire weka tu bê weka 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 meqamî wî ya. Bi ziyareta Seyîd. Vana gelkî jê memnûn in, ehlê berê dê Seyîd Reşo gelkî me keramet jê dîtine, em xwe em nizanin, em nizanin, lê gelkî feqîr bû, seyîd bû û gelekî qîmetê wî hebû û piştî wefat jî kil dêrê Qubayî çê kirine û miriyê me dî jî timam li wir in balê ne. Pişt re êdî êdî piştî bavê min Elî nû êdî anîne dê em hatine Kertwênê. Dibê em û niha em û mala em û gundikxe jî mala ma di ewna em ne nêzîkî hev in. Em û mala Bêzîr, Bêzîr û mala Xidro ewna em çêtir nêzîkî hev in. Zarê wî ne Babekir bû, Babekirê ew zavayê zavayê Çelebî bû. Niha bavê min û amê min xwarziyê Çelebî Heq bûn. Xweha Çelebî Eyşê cem Babekir bû. Em Hesen li vê dirê şêwir bû. Û şê û li vir jî kê Hecî Salihê Ferîha û na Rêza Hevêkî û Deşûrî bûn. Malûm e Amêm Hesen hevalê xalê xwe bû, Çelebî bû. Wê jî mala Hac wextekî Evdê Hecî anîne dêrî, kalkê min çû hat hate Amêm Hesen êvarî û heyra destê me naçê te, welleh mî te kujin, feqet qencî xwarziyê em jî xalê te bûn, tu berbeyî li vê qelaçê tu berbeyî me re dikê. Mala Haco wextê hat û hera wela hûn xalê min hûn jî xalê min lê wela xalê min baş qe û hera yeke xwe bigire ya raba û ya teslîm biba wela teslîm nabim îca muhletê bide min sê roja muhlet danê de çû ka ew kalkê min û bavê min mala xwe birina Heferê cem Hemo Hemo jî de keçxalka keçxalka Amêm Hesen û ana bavê min li cem bû Heydî Heyat Bû çikêjî çûne cem Hemû, Hemû Ehmed. Sê sala li wê dê man. Heta ku heta ku taqîbata Haco rabû ku Haco binxet bû, nû êdî amîm ew bavê min ew vegerana Şêwî. Elman, wextê Elman xuyayî ê xuyayî amîm Hesen gelek zêre Elman gihanê da. Yani dar ji Elman re dibirina siyasûnê. Tirên Trên bi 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 êgir şixulî, bi dara. Vêca dar dibirin û Ayim Hesen xuyayî bû malûma zêr gelek zêrê Elman zam dikirin Ayim Hesen. Û berekê jî berekatê mala Şeh Hemo wî jî hin zam dikirin feqet Hemo digot ke tenekeke si'ê gihayî de tenekek zêr zam dikir. A lê kakê min ji xwe Ayim Hesen jî gelek sê rez newalê kirîn wî wextî Buwa pera, buwa zêra. Nîvê mişawir ribka mişawirê kirîbû, ribka nêrgîloyê kirîbû û sê rezê dehlê kirîbû, sê rezê dehlê wekî yê Heşîxmûz dihatin. Di do firotin heye kê destê me de ye. Ew ê serê pirê destê me de ye hê. Berê zemanê berê ew çiya xwe dizanê timam rez in. Çima mehserê Mehserê dimsê hene. Dimsê qam û çendkê kûr in. Timamê vî çiyayî mehser in. Mehserê dimsê ne. Wextê ku digot Hasil çû Mûsil. Xalit Rehmanê ji mala Xêlît bû. Fatimê, Fatimê keça ma bû malima. Keça ma bavê min bû. Danê da û berê jî kê berê jî Diyar Reşîd. Reşîdê Heysilê. Diyar Reşîd remî mabû. Ew jî xweha Ji nava me Şerîfa bû. Ew jî pêguherî bû. Diya vî Mela Mihemedî wana pîrka wana. Digot mamî niha tirba wê li Behwarê ye. Wî ji min re got wê rojê telefon da min got mamî tirba wê li ku ye? Min got li Behwarê ye. Got ji Behwarê dewamî dibê êvara agir ser pê dikevê. Nizanim wê gelekî yanî çikê jê re dikin. Hema dibê mamiya mala Seyid Reşo. Li cebanê Behwarê de ye.